Başkan şunu sormak istiyorum. Ez dixwazim vê ji we bipirsim. Destpêkê bendewarî we ji dengdêrên Kurd çi ye? Hûn çi jê dixwazin? Kürt seçmenler Ji ew dengdêrên Kurd ango li welatê me vatandaşımız ku hemwelatiyên me tevahiya hemwelatiyên me yên ku hene em dixwazin ku bi taybet nêzîkî ji heştê parêzgehan dengdêrên me li Stenbolê hene, Kurcî hene, Türkcî hene, muhacir hene, Ereb hene û gelek pêkhateyan dengdêr hene tevî ku li cihêndî ji dayîk bûne lê hatine Stenbolê û li Stenbolê bicih bûne û paşa roja xwe li Stenbolê bi ava dikin û li wir kar dikin û tevahiya ew insanên ku li wir dijîn ez daxwaza piştevaniya wan dikim ji bûna 23 Hezîranê di nava da hemwelatiyên me yên Kurd jî hene sebe maweyekî ku em hatine Diyarbekirê ew bû ku em cejnê li hevdû pîroz bikin û careke din em rûbirwê hevdû rawestin û piştevaniyê ji wan bixwazin ji bûna vê yekî ez li virim heya roja me îro ji bûna birayên me yên Kurd weke desthilatdariya AK Partiyê di van 17 salên dawiyê da li ser navê azadî û demokratîk bûn û her wiha li ser bingehê mafên bineretî me gelek kar encam dane. Kürtlerin temel Ango pêdawîstiyên bingehîn yên Kurdan ku weke bikaranîna zimanê dayîkê hinek pirsgirêk hebûn û di mijara xwe îfadekirinê da pirsgirêk hebûn lê di van rojan da înstîtûyên Kurdî hene her wiha perwerdeyên lîsans û foqûlîsans û yên dîplomayê hene û dikarin kursên Kurdî ve bikin li nexweşxaneyan dikarin piştevan bi zimanê Kurdî alîkarî bêdayîn û her wiha parêzer dikarin li dadgehan bi Kurdî parastinê li muwekilê xwe bikin û gelek xizmetên dî yên asankarîkirina jiyanê hene. Nêçîrvan Barzanî Kürdistan bölgesinde. Niha Nêçîrvan Barzanî bû serokê nû yê Herêma Kurdistanê hûn dixwazin çi bibêjin ku di demê derbasbûyî da danûstandinê we hebûn di ser dema Serokwezîrtiya min da di navbera salên 2016 û 2018 de çend caran li gel birêz Mesûd Barzanî jî hevdîtinên me çêbûn li gel birêz Nêçîrvan Barzanî jî hevdîtinên me çêbûn. Kuzey Irak bölgesi Em çok li gel Herêma Kurdistana Bakurê Iraqê duwarê çandî û bazirganî da gelek peywendiyên me nêzik hene herî dewê jî me bala firxaneya li wir vekirî hişt û dîsan ew bûyerên ku li Iraqê çêbûn weke êrişên Daişê û tevî van hemû tiştan jî me her tim peywendiyên xwe li gel Bakurê Iraqê parastin û dema ku me ev yek jî dikirin her tim me tiştek li ber cavan girt ku yekparçetiya Iraqê biparastin û destûra Iraqê esas bêwergirin di nava vê yekê de jî rêveberiya Bakurê Iraqê ya Kurdistanê hebû bi ber giştpirsiyê hinek alozî di hevdîtinan da çêbûn ew şaş bû û baş bû ku dev ji wê şaştiyê jî berdan û her wiha Mesûd Barzanî dev ji siyaseta çalak berda û li şûna we Nêçîrvan Barzanî bicih bûye û ez serkeftinê bû dixwazim lê pîroz dikim û her wiha ji bûna aramiya gelê Kurd wê karên serkeftî encam bide û di vî warî de baweriya min pê heye û ez serkeftinê jî re dixwazim. Gelek spas.